Belê temaşevanên hêja îro Dem Partiyê gavek din avêt kandîdên xwe bo şaredariyên li çendîn bajarên Tirkiyê eşkere kir. Ya herî giring di nav wan de bêguman paytext Enqere bû. Paytexta Tirkiyê Enqere Dem Partî Öztürk Türkdoğan û Gültan Gültan Kişanak wekî hevserokên şaredariya Enqereyê namzed kirin. Vê mijarê em dê li gel lêkolîner Numan Baktaş ji Îzmîrê bigirin dest. Silav bo te kekeyê Numan. Kek Numan li gora baweriya te yanî eşkerekirina navê Kişanak û Türkdoğan dê kargeriyê bandorê li hilbijartinên şaredariya Enqere bike? Rika Gulten Kişanak di zindan de hûn zanin ne li derve ye. Dem Partî çima yeka yanî baja şey Gulten Kişanak nîşan da min ji wênakê fam nekir. Çunkî di seçimê de çawa bigere, nikare bigere. Navê wênakê baş e. Kurd jê hez dikin. Şaredariya Diyarbekir kiriye, Malatya wekîltî kiriye filan. Jê hez dikin ama çima li Enqere wênakê danîn min fam nekir ya rast. Baş e di vê çerçeveyê de ger ji te bipirsim kekê Nûman gelo ev yek aloziyekî yasayî di vê proseya kandîdbûnê de ji bo Kişanak pêk nayîne? Tu çawa difikirî? Ez saf bawer nakim, saf bawer nakim. Belkî AK Partî ji bo ku qezenc bike belkî tiştekî wisa bikin rast e xebera te ama wekî tina jî dem Partî û CHP li hine bajarê tina jî bi hev re dikevine seçimê yan CHP mesela li Îzmîrê dem Partî adayî nîşan neda. Li Îstenbolê lihevkirine li hine ew kilîciya. Li Mêrsînê li hev kirine, li Urfayê li hev kirine, li hine ciya li hev kirine, li Enqere li hev nekirine. Yanî AK Partî bela wisa ez bawer nakim kî ji aliyê dem Partî ve bavêje. Ê baş e niha kek Numan te mijare gelek giring anî ziman. Yanî mesele li ji bo Stenbolê Meral Daniş Beştaş hatiye kandîdkirin. Ê Meral Xanim li gora Başak Xanimê gelek lawaztir, gelek zeîftir dimînê di nav dengderên Kurd de. Yanî li Ankarayê jî ku Gultan Kuşanak hatî danîn li gora bahweriya te ev yek şiklekî hevkariyê li gor CHP ye yan dûrbûnek e? Tu çawa dixwîne? Mesela Başak Demirtaş xebera te Îstanbulê dem Partî weke ew gelê anî Meral Daniş jî aslında wekîle satê naskirin ma di bin ewka Başak Demirtaş de ma. Yalnız Gülten Kaşanak li Ankara rayê kurmanca saf tune. 4%, 4.5 ya heye ya tune. Yanî tesîrê li hilbijartinê nake. Sav nake, zanî çima sav nake? Bajar li Ankara Öztürk Türkdoğan bi navê wî nakê belkî nek ülkücü be ji devî nakê ayde alê me ye jî. Yanî nav tam Öztürk abi zilamekî sav baş e û ayrı mesele ew wî nakê li derve kampanyayê dewam dike. Gülten Kışanak li Ankara sav ray nasîne ez texmîn nakim. Tu zanî Dem Partî ez vinakê ji we re bêjim. Belê. Kerem ke. Tu zanî kek kek Numan Dem Partî hem li Îstanbulê hem li Ankara sav qeweta xwe nîşan nade. Min vinakê fam kir. Belê. Kek Numan tu zanî mesela mijare gelek yanî balkêş heye. Tu dizanî Kurd ji Mansur Yavaş hez nakin. Yanî ev rastiyek e. Kurd naxwazin Deng deng bidin Mansur Yavaş. Yani ez nizanim gelo Dem Partî taktîkeke wê, stratejiyekî wê girêdayî vê pirsê hebûye ya na. Lê Kurd naxwazin deng bidin Mansur Yavaş. Ev tiştekî eşkere ye. Gelo ev yek di feydeya AK Partî de ye? Tu çawa dixwîne? Vêga temam Kurd naxwazin bidine Mansur Yavaş de li qarşî jî Turgut Altınok heye. Ew jî ülkücü ye, ew jî yekî weka Mansur Yavaş e, firq nake. Yalnız ev heye dem Partî me tişek jê fam nekir. Zanî me çima tişek jê fam nekir. Dem Partî em bêjin du deriyê wê nake kerem ke. Erê çima te fêm nekir kek Numan? Çunke du deriyan nîşanî me dide. Deriyekî dibê milê rastê em nadine mesela Mansur Yavaş, milê çepê em ê li Mêrsînê bidine Wahap Seçer. Yanî em em li Antalya nadine Muhîttîn Böcek, li Îstenbolê jî aday derxistin. Yanî me tiştek ji wan fam nekir. Hem dost dost dostaniyê dike hem jî dostaniyê nake. Yanî bela wisa mesela kurmanc ez ji vêga li Îzmîrê me, va hefteyeke li Îzmîrê me. Kurmancî Îzmîrî jî nizanine çi bikin. Yanî dem Partî rê riyeka delal şanê kurmanca nade zonakê ew. Tek Numan tu dizanî mesela dem Partî yanî pêşî HDP û HADEP û te dît gelek navê wan hebûne. Yanî ji ji sala 2015 an ve heta hilbijartinên 2024 an her dem Dengê xwe kêm kirine. Dengê xwe kêm kirine. Yanê ev siyaseta ne zelal ya ev siyaseta ne zelal ku niha di hilbijartina şaredariyan jî dikin. Gelo ev jî tesîreke negatîf li dengên HDP nake? Tu dengên dem Partî nake? Tu çawa fikir dikî? Bega ez hinekê wisa ji re bêjim ku partiyek adayê xwe nîşan nede, nekeve seçimê ew partî çiqa seçmenê hinekê bi kurmanc bin jî hina ewkê wan neka hebin jî dev ji partiya xwe berdin. Mesele di seçima dane CHP'ê, di berê dê de dane CHP'ê li alê Batiyê û di Cumhurbaşkanı de dane Kılıçdaroğlu. Ev vanekê ku didine waneka hinek li wê derkê dibînin. Dem Partî li alê Batçiyê ve neqlijê li hinek ciya derxist li hinek ciya dernexist. Dîsa nizane çi dike. Yani ku wisa dewam bike ez texmîna ku ez dibêjim seçmenê Dem Partî ê harne AK Partiyê jî ê harne CHP'ê jî belkî harne hine partiyê din jî çimkî Dem Partî belkî Em sadece ne bi CHP tene re em xeber din. Peki hûn başka bi kî re xeber din? Hûn nake jî ji me re bêjin. Belê. Spas dikim birêz Numan Baktaş ji Anqere ji Îzmîrê li gel me bû.